Çi xweş e temaşevanên hêja biçî saloneke kuafêriyê hem porê xwe jê bikî hem jî berberê ku porê te jê dike ji te re strana bêje. Bi rastî ciwan e yanî tiştê vî rengî tenê li cem Kurdan hene. Îvan Omer e ê ku vî karî dike. Xortekî ji Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Dêrîkê ye. Li vê derê li Hewlêrê cihê wî yê kuafêrî heye. Dengê wî gelekî xweş e bi rastî. Min lê gudarî kiriye. Ji mişteriyan re stranên dengbêjiyê dibêje, stranên hunermendên din dibêje. Deng xweşek e, por jî xweş çêdike. Li ser sosyal medya jî gelekî navdar bûye, meşhûr bûye. Binêrin, ji Amerîka bigirin heta bi Ewropa xelk dixwazin biçin li cem wî porê xwe jê bikin û li stranên wî jî guhdarî bikin. Dibêje, konsulên gelek welatên Ewropî jî çûne li cem wî hem porê xwe jê kirine hem jî li stranên wî guhdarî kirine ji Rûdawê re diaxife temaşe bikin. Taca serê berîvana min zêrîn e, Sîng û ber û bedenê berîvana min 44 kanî ne. Navê min Îvan e. Îvan Omar Omar. Ez ji bajarê Dêrikê me. Navê gundê min Xirbê Cuhwa ye. Ji 2013 ve li Kurdistanê me. Ew 13 sal ez helaq im. Karê berberiyê dikim. Min dixwest cuda bim ji helaqê dî. Me min folklorê kurdî têkelî berberiyê kiriye. Ez ê devê xwe têxme kanîka navê Heb Hemedê min û têna dilê min askîne bêrîvanê. Ax mal wêranê Ma hemî taca serê bêrîvana min zêrîn e. Way lêlê way. Car wa heye muşteriyê min dêne yêre derê bêjinê yanî heta tu bona goraniyê min serê xwe çênake. Ci karê min bûwe du kar. Hem sertiraşîn û hem ez bûwa goraniya jî dibêjim. Bi rastî min kire mîks. Min dixwest hunera kurdî jî nîşa yanî Ewropî têne dest min ez bûwa hunera kurdî jî dibêjim. Kêfxweş dibim bi rastî yanî hem berber hem helaq. Her du her du tişt min zor kêf pê tê û ez gelekî Bi wa ve girêdayî me. Rabû min got ez ê çi bikim, ne xwe ji wê bikim û ne xwe ji wê bikim. Wele min got çi dest naçinê axvan. Bi rastî ez bi folklor ve gelekî girêdayî me. Ez hê li kiçikatiye tê de wilo ez bi Erdogan, Ayaz, Mihemed Arif, Tehsîn Taha, Mihemed Şêxo min gelek cihê dava hunermend e. Fe dewra wa jî heye. Malbata min jî malbateke kêfa wa ji hunerê re tê bi rastî. Yanî hemû zan sazê din, hemû guraniya dibêjin. Muşteriya wiha rawestayê ez jî wilo bîkon li pêşiya xwe dimeyzêne ez jî qîr dikime mewalekê ew hat teecub dibêne. Xwe ereb e jî feqîro tê nagê bidizane no dengeke xweş e ihsasek çiyê de. Û car û bar heye muşterî meselen li ser wî kursî sê stran û pênc stran û çar stran ez bo wî dibêjim. Êdî reng spîge û hereng ermenc û kembera. Berî demekê vîdeoyekê min belav bû bi mala Aydelan. Xelk ji Amerîka bo me hatin. Konsulê Swêdî hat, Sirbî hat, xelk ji Swêsra hat, ji Elmanya hat, ji Belcîka hat, ji Denîmark hat. Seraserî dinyayê hemûyî hatine def min ji ber xatira dengê min bibihîzin. Serê xwe li def min çêkim. Bi rastî bo min cihê zor dilxweşiyê bû. Yanî wextê dibêjime te şûlan bû du şûl ez çima malê zor mandî. Ez ji qirka xwe jî teebim û ez ke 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 cesediyên jî teebim. Ermenc û kembera min ê Aylê gulê gula min ê Şêrîna li ber dilê min ê Ez gul nadim malê dinê We ser gulê tim kuştinê Ez gul nadim malê dinê We ser gulê tim kuştinê. rûniştinê. Fesad û hewala ku dor ta min û te de xira kirî. Rebî xêrê xwe nebînî amalayê ku tu mar kirî canê. Tu evî roj more kirî. Rabe destê min bigire û birevîne dê bila gula mezin.